Werim ser meseleya HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk ku tu fermandarê giştî wê wê yî. Îndîmac berdewam dike, întegrasyon heye. Gelek kes bi rengekî cuda dike yanî li întegrasyonê dinêrin, dibêjin întegrasyon dibe sedema wê yekê ku dî nema. Yanî Hêzên Sûriya Demokratîk nema, Rêveberiya Xweser nema. Ev întegrasyon bi rastî ti fêdeya Kurdan di vê întegrasyonê de heye? Na bawer dikim heye. Yani na ev jî êdî şêwazekî çareserî ye. Mimkîn e na hinek li dijî vê ne hinek qebûl nakin. Yani ewa nêrînê wan e, em bo tiştekî nabêjin. Disa eger ku yani çareserî baştir hene disa ew ji karin ji me re bêjin em karin ser bisekinin. Lê belê li gorî me di va şertên ku çêbûn, zurfê ku yani hatine çêkirin tiştê herî baş ew rêkeftina 29 mehê yekê. Ewa li pêşê Yani gelek planê ku gelê Kurd hedef girtin pêşê wê hate girtin. Xeterê komkujiyê hebû li ser Kurdan pêşê wê girt. Yek jî yani her çiqas ne li gorî tumihê me be, ne li gorî xwesteka me be, lê belê hinek xusiyetê Kurdî parast. Herî kêm yani herî kêm ew rêkeftinê ku li ser wî esasî niha entegrasyon yani demiş çêdibe ev e. Asas em xwe nabêjin entegrasyon yani em zêde naxwazin ser wê jî bisekinin. Em dibêjin kî bicihkirina Yani rêkeftina 29 mehê yekê. Ev dar rastir em bêjin. Ji ber ku me tifaqak çêkiriye. Du tifaqê de yani zelal e yani em çi bikin. Û na em wê bi kar tînin. Na ji bona ew ê yani ji bona quwetê ê me leşkerî yani na me biryar girtî ku quwetê me leşkerî bibin beşekî ji artêşa Sûriyê. Lê belê yani em disa gerek bi nasnama xwe tevlê bin yani wekî Kurd em tevlê dibin. Fermandarê Kurda tevlê dibin. Leşkerê Kurd tevlê dibin. Lîwayê Kurd hene yani tevlê dibin. û eva ev lîwa gişkî di hindirî eveke dane, di hindirî teşkîlekê eskerî dane, bi hevdira wisa kar dikin. Û li gorî min ew e yanî bi çareserê herî a erênî ku yanî dibe ku me bikire ev bû. Û him em halekî de yanî ciwanê Kurd evê ku nav Hesedê de kanibin di herêmê xwe de yanî eskerê xwe bikin û herêma xwe jî biparêzin hema demê de jî bibin beşekî fermî ji artêşa Sûrî giştî. Çareserî herî baş bû. Ji ber wê yanî eger ku va pêvajo biqedê jî yanî em wisa bêjin yanî hebûna a Hêza Sûriya Demokratîk HSD ê ku hebû yanî ne ku ji ortê re dibe. Lê belê ew e yanî rengê xwe diguhêre û ev hêzên ku berê ser navî HSD bûn ewana nav bi navekî yanî dîtir bi teşkîlê dîtir bi yanî bi şêwazê leşkerî ê dîtir û dibin beşekî ji artêşa Sûrê û fermandarên ê HSD ew jî cihê xwe dindirî di artêşê de cî digirin û eva wê yani her du terefa jî xurt bike. Hem wê yani artêşa Sûrî jî xurt bike, dema demê de jî wê bêlne ku dîsa yani Kurd herêmê xwe li ser navê Sûrî dewleta Sûriyê karin biparêzin.